Hûn jî wekî komîte hûn ji danê sibeha ve hûn nava dibistanan de digerin nava koçberan de ji bo ku ev koçber vegerin cih û warê xwe demeke nêz de xebatê we çawa ye wê bi çi awayî be? Welleh gelkî yanî demê ku em dibînin ino malbat zehmetiyê ku heye tê kişandin di hundirî dibistana de jiyan dikin yanî gelkî kêfxweş dibin ino çûndinekî wan bi ewlehî ê hebe yanî îtîfaqekî hatiyê çêkirin li ser wê esasî Malbat jî dixwazin yanî çûndinek wan hebe bi aramî bê. Yanî hew jî gelekî westiyan rastî. Hema yanî kêfxweşiyê malbata heye rastî. Belkî hin malbat hene dipirsin yanî em ê kengî herin yanî. Feqet me gotiye ino def'a def'a ji bona wekî dibêjin yanî bi kar û barê wan jî di hundir Efrîn de zext çênebe li ser kesê ku li wi derê êkê xizmet bikin. Heger munezemet bê meclîse di wê derê bin orta yanî karibin vê malbetna îdare bikin. Rewşê wan hîn di zehmetiyê re derbas nebin. Bi xwe belkî zêdetirî 400 malbet wê birêkefe. Yanî nava vê dehe rojan de hazirtî wê çêbibe ji bona vegerê vê malbetna ji ber ew jî yanî rastî westiyan koçberiyê ewqas sal jî tê re derbas bûne. Di demekî nêzîk de em di wê hêviyê de ne ev malbat wê vegerin yanî.